Ça îro şeva Leyletul Qedrê ye, hevalê me niha hazir kirin, lewra ev şev şeveke wisa ye ku dila tije nûr û aramî dike, sedema hebûna me ya li vê cîhanê bîra me dixe. Qur'ana pîroz di vê şeva mibarek de hatiye daxistin. Di vê şeva pîroz de wekî tê zanîn ji hezar mehî bimbarektir e. Şeva bexşandinê Leyletul Qedr şeveke çawa ye? Roja herî bi qedr û qîmet a meha Remezanê ku wek şeva Qedrê tê zanîn, tê sibê yanî 23 tirmehê de bê îdraqkirin. Êdî em hêdî hêdî nêzî dawiya vê mehê bûn ku dilê mirovan bi bawerî û sebrê distrîne. Şeva Qedrê di deh rojên dawî yên Remezanê de hatiye veşartin. Di van rojan de deriyê tobê heta dawiyê dê bên vekirin. Misilman di vê meha Remezanê de jî dîsa bi çavên rondikbar û bi êşq li dinyayê dinêrin. Dilê me bi wan kesan hemû yarê ye ku li Rojhilatê Turkistanê, li Xazzeyê, li Araqanê, li Rojava û li Sûrî zilm û zordariyê dibînin. Serokê Karên Diyanetê Mehmet Görmez ji ber şeva Qedrê peyamek weşand. Görmez di peyama xwe de got, Hin kes dixwazin erdnîgariya Îslamê bikin wek warê bindestiyê û mazlûmtiyê û bi vê mebestê zilm û zordariyan dikin, komkujiyan û kirdariyên dermirovî pêk tînin. Bila ev tişt bandoreke neyînî li demên me yên bimbarek neke. Lewra ruhê mislimanan ancax di demên wiha de dê bên vejandin. Bernameya TRT ya taybet a Şeva Qadrê li Mizgefta Sultan Ahmetê bi beşdarbûna Serokê Karên Diyanetê Mehmet Görmez ve zindî dê bê pêşkeşkirin. TRT Tirk û TRT Nûçe jî ji bo Şeva Qadrê li bajarê Hamburga Almanyê li Mizgefta Qucetepê dê weşana taybet pêk bîne.